Ji bo piştevaniya xwendevanên Rojavayê Kurdistanê yê serkeftî li dibistanên Kampa Domîz, Rêxistina Jinê ya Parta Demokratî Kurdistan Sûriye digel hevkariya her du komîtên ragihandinê û rewşenbîrî, ehengek bi mebesta serkeftina hejmarek ji qutabiyên kampê li dar xist. Gotê de hinek diyarî pêşkêşî wan kirin û piştevaniya xwe wekû Partiya Demokratî Kurdistanê Sûriye da diyarkirin. Ez berî hemiya spasiya Serokê Mesûd Barzanî dikim û spasiya partî dikim ku ev firseta xwendinê dan me û ez gelek gelek spasiya dayika xwe dikim ku ev firsa firsa ji min re firan di vî wedayê hend ez xwendina xwe temam bikim û serkeftin ji hemiya re dixwazim. Leta xweş û hêviya ji dikin ku em herne cemaeta jî ew taba me ya salekê bû û em hêviya dikin ku nebeqa me û herêmê talibê herêmê Kurdistanê de ferqa me nebe. Û bêlim hene cemaeta jî ew te hemû talibê û artîstî wan akê jî hêvîdar bin ku hemû ewel bin yê sala were û spas ji hemû. Em penaber in jî bes dixwazin ku ji me re îhtîfala wan neke ji me re dikin ji bo ku em ji bîra bikin penaber in spasiya hemû ka dikin. Wela em gelekî mebsût in ji ber me ew ese me desa xwe anî û ehlê me jî ustazê me gelekî me re ezibîn. Û Hizbê Partî jî taba me ji bîr nekir û em tekrîm kirin û em hêvî dikin ji hikûmeta Kurdistanê taba me vala nehêlê û me bi ser cenê di camiata de saet xweş. Endama Komîta Navendî ya Partiya Demokratîk Kurdistan Sûriye û berpirsa Rêxistina Jinê li Kampa Domîz Hiyam Ebdulrehman Wiha anî li ser ziman. Rastî rola xwendevan rolekî gelek mezin û giring e di avakirina dewleta dewleta de nemaze em îro li ber avakirina dewletekî kurdî ne û pêya vê avakirina dewleta bi rastî xwendevan û ciwan û lawên kurdan e. Ji vê yekê jî me wekû rêxistina jinê ya Partî Demokratî Kurdistan Sûriye me pêwendî li gel sê mekatibên partiyê dî kir ya rewşenbîrî û ya Ya e'lam û mîdyayî û telebê û şebab. Me xwest em wekû çar mekatibên partî em vê ahengeha bi rê ve bibin da ku em karibin şehnaziyê û kêfxweşiyê û gernijînê li ser lêvên şagirt û qutabiyên xwe çêbikin. Barzanî digot, Qutabî ew in di serê rimê de di her şoreşekê de û bi vê mebestê Partiya Demokratî Kurdistan Sûriye ev hejmara şagirtên serkeftî di xwendinên xwe de xelat kirin. Bo bernama Ark, Cemîl Osê, Kampa Domîz.